Biçin gel berpirsê Navenda Ragihandina YPG'ê Birêz Siyamend Elî Newroza we gelek pîroz be. Weke Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê peyama we ji bo Newroza sala 2026an çi ye? Hûn ê ji vê qadê çi bibêjin? Di serî de em Newroza 2026an li hemû malbatên şehîdan, li malbatên me yê êsîr, li hemû gelên Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê bi taybet ku ji qonaxekî pir hesas û û dijwar re derbas bûye. Newroza 2026 wê bibe hêviya gelê Kurd, hêviya serkeftinê û azadiyê. Çawa ku Yekîneyên Parastina Gel YPG di salên destpêka şoreşê de ku hiştin ku ev gel bi azadî jiyan bike, bi rûmet jiyan bike, bi keramet jiyan bike, îro bi coşa vê Newrozê bi rih û geşbûna vê Newroza 2026 e, em ê careke dî sozê xwe li hember gelê xwe, li hember şehîdê xwe, li hember malbatê xwe nû bikin ku em ê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê heta astên herî jor de em ê ser bixin û bilind bikin. Careke dî bi vê munasebetê ez hemû hevalên xwe yê kînên YPG, YPJ, hemû hevalên me yê ku çepera de î gora li ber xwe didin, em silav dikin, cejna wan pîroz dikin. Gelê Kurdistanê ên ku piştgiriya gelê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê kir, em silav dikin, pîroz dikin. Bêguman her Newrozekî de gavekî serkeftinê ye. Îro jî em vê dubare dikin, wê Newroza me Newroza serkeftinê bê. Bi hêviya ku pêşerojekî azad ji bo va zaroka, ji bo vî gelî, ji bo Kurdên me ên ku bedelekî pir mezin dan.